Di bajarê Amedê pêşengeka pêker û wêneyan bi navê Neynika Bîranîna bêdeng ji aliyê wênesazekî Kurd ve hate amadekirin. Wênesaz bi piranî wêneyên jinên Kurd xêzkiriye û xwestiye ku jiyana wan û çanda wan bide nasîn. Heman demî de şopên şaristaniyên ku li bajarê Amedê jiyane û li ser sûrên Amedê sembolên xwe nexş kirine bîne berbiçav. Karê ev ki, karê ser jinayê dayika Kurdan e, dibêjim daha baştir e. Çünkü dayika Kurdan birastî jiyana wan gelekî zehmet e, gelekî zor e. Hem kar dike, hem azaroka mize dike, hem jî li Kurdistanê jiyan zaten ku zehmetî ye. Li Mezopotamya takriben 33 medeniyet hatine. Her medeniyekî ser dîwarê, sûrê, mizgeftayê dêra ki nexşe çê dike. Em jî ew nexşê hemen derkevim ev ki lêxim ev ki ser tablê hêdî. Hevşara da serokên partiyan û sazên sivîl û wênesazên bajêr di pêşengeyê de amade bûn. Wênesaz di her firçeyê xwe de behsa berxwedan û kurahiya baweriyê ji bin axê derxistiye holê. Pêşevenga Gökhan Hoca ser dayika ye, pîrekî Mezopotamya. Bunu pir xweş e, hem resmî wî hem de heykelî wî eserî wî gelek xweş e. Ji buna heştê edarê jî pir xweş bû, hem ji buna dayikê me, ji buna xwişkê me, pîrekê me gelek xweş bû. Gökhan Hoca bawerim nêzîkî bû 20-23 hev sergî çêbû. Pirê jî ser dayikê me difikire û resmê xwe fikir. Pêşenge di çarçoveya heştê adarê roja jinên cîhanê de hatiye vekirin û di pêşengehê de nêzîkî 26 berhem hatin pêşkeşkirin. 13 ji wan wêne ne, 13 jî pêkerin. Pêşengeh wê heta 31 adarê vekirî bimîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.